Berê temaşevanên hêja bi sponseriya Çapxaneya Bella û Kompanyaya Rêza an jî Rêwaz a Rîklamê her wiha bi beşdariya 40 markeyan Festîvala Şopîngê yan jî kirînê li bajarê Qamişlo dest pê kiriye. Niha li wê derê wê nûçegihana me Bêrîvan Qasim li gel me amade be da ku atmosfêra vê mehrecana han bi me re parve bike. Bêrîvan dema te baş be, ev mehrecana han bi xwe niha li Stadyoma Şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo hatiye destpêkirin û li wê derê dewam dike. Gelo li wê derê çi çalakî tên lidarxistin, çi em bêjin madde an jî marke tên firotin, bi giştî atmosfêra li wê derê bi çi rengî ye? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe aniha em lê lîzgeha 12 Adarê ne li nava festîvala duyemîn ya bajarê Qamişlo ya bazirganîkirinê ne. Ji xwe li vê derê jî ev duyemîn festîval e ku li ser asta Rojavayê Kurdistan li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Ji xwe ya yekemîn li Parka Azadî bû, her wiha a duyemîn jî êdî li lîzgeha 12 Adarê ye. Ji xwe em bêjin Nêzî 40 dikanên bazirganiyê li vê derê hazir in, beşdarî nava vê em bêjin festîvalê bûne. Her wiha ev festîval jî wê pênc rojan berdewam bike. Ji xwe îro jî di roja xwe ya duyemîn de berdewam dike. Ji xwe duh jî me dît bê bi rastî pêşwaziyeke çawa hat ji aliyê gelê bajarê Qamişlo ve. Her wiha duh me dît jî Ji zarokan heta kesên temenmezin serdana vê derê kirin. Rastî jî îro tu çi bixwaze tê li nava vê mehrecanê bivîne veya jî gavekî baş e. Piştî demeke dirêj ku êdî herêm em bêjin di nava şer re derbas bû lê êdî em bibêjin xwestin ku mehrecaneke bi vî awayî li dar bixînin ji bo ku em bêjin gel were vê derê bêhnvedanê bike. Êdî em bêjin hinkî em bêjin rewşa ku tê de jiyan dikirin ji wê rewşehanê derkevin. Ger hevkara min kamîrevan ji wer hin dîmen bide xuyakirin ku anha êdî gel tê vê derê em bêjin berê xwe dide nava mehrecanê ji bo ku were serdan bike êdî tiştê ku bixwaze jî dikare li vê derê bikire ji xwe em bêjin gelek çalakiyên cûr be cûr jî nava mehrecanê têne lidarxistin anha jî Mêvanek li gel min e ku ew jî bi xwe beşdarî nava mehrecanê bûne, kerem bike vê derê. Îro hûn bi çi navî beşdarî mehrecanê bûne? Şirketa Selam ya Xîzayiyê, em esnafê me xîzayiyê cemehana ji miraba, ava bacana, hema enwaê xîzayiyê cemehana. Em beşdar me ewda çêkirina, em beşdar in ku xelk werin û kêfxweş bin. Ewdatê me hene, hedaya cemehana, em kêfxweş in ku xelk werê. Gaveke wilo li ser asta bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dibînin ku îro hûn jî beşdarî nava wê bûne? Wala ev xetwa gelkî baş e. Ji bo miletê Kurd hemûyî baş e, miletê muhafaza Hesekê û Qamişlo hemû wan gelkî baş e ev xetwa û înşallah zêdetir bê. Bes ino ji bo bibê weke niha bû sê mehrecan di heyvekê de ema hinek wilo tozek xeletê ye de hebû. Mehrecana rebî hebê, şitwî hebê ji me baştir e. Xelk tenew bi wan çêbê. Ji doh de tu pêşwaziyê serdana gel li vê derê çawa dibîne? Taybet em bêjin du roja yekemîn bû li vê derê. Wala gelek gelek qerbalix hebû elhamdulillah îqbal gelek hebû elhamdulillah xelk hat kêfxweş bûn eroda dîtin tiştê bi lê xwe dîtin û înşallah her berdewam bî. Çalakiyê ku do li vê derê hatin lidarxistin wê îro werin lidarxistin çi ne gelo tu zanî ya na? A înşallah a a înşallah ê dexistin û erodatna meztir û her yom meztir mê dakevin bi xêr û selamet. Spas ji bo te. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bû weke we jî dît rastî dixwazim hin dîmenê dijî ji wer bidim xuyakirin ku êdî li vê derê îro her kes berê xwe dide vir û tê serdana vê derê dike ji bo ku êdî werin em bêjin tiştê ku bixwazin ji vê derê bikirin ji xwe ew jî weke hûn di dîmen de dibînin ku îro her kes hatiye vê derê. Serdana vê derê kiriye. Her wiha îro em bêjin milet jî tên vir serdana vir dikin ji bo ku êdî ew jî mînak em bêjin rewşa xwe biguherînin wekî bihinvedanekê be ji bo wan. Hin zarok li vê derê hene ez dixwazim peyama wan werbigirim. Tu hatiyî vir çi? Wala ez hatime wilo wan sê em wilo bêj xwe re bikirin. Tu hatiyî mehrecanê tu çi bikire li vê derê? Wala me hatin me guşbat çêra behetê gihaye vaya me ji xwe çêkir vaya spasiya we dikim. Tu kêfxweş î mehrecanek wilo li bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin? Erê wala ez kêfxweş im. Tu dixwaze her tim bê lidarxistin ya na? Belê. De baş. Zozan ji xwe zarok jî tên vê derê ew jî ji bo ji xwe bêhna xwe derxînin her wiha li vê derê hin lîstok hene bi vî awayî em dikarin atmosfera mehrecanên ji bo temaşevanan re bidin xuyakirin ji xwe piştî saet heftan êdî em bêjin hejmar li vê derê zêde dibe û miletên serdana mehrecanên dikin ji xwe wek em da xuyakirin jî wê ser pênc rojan li vê derê berdewam bike ji xwe îro jî roja duyemîn e jî. Rîvan, min dixwest ez vê yekê bipirsim, çi berhem li wê derê anha tên firotin? Ji xwe li vê derê jî gelek berhemên cûr be cûr hene weke cil û bergan her wiha kel û pelên jiyanê ne, tiştê xwarinê ne li vê derê gelek cihê xwarinê hene weke em bêjin Em bêjin xwaringeha Şîlan ya xwarinên gelêrî ku li vê derê hemû xwarinên ku di nava malê de çêdibin êdî îro ew xwarinana li vê derê li nava mehrecanê hene her wiha em bêjin xwaringehên cûr bi cûr yê xwarinên derve hene rastî jî tu çi bixwaze îro tê li vê derê bibîne em bêjin çi ji aliyê cil û berga de be çi ji aliyê kel û pelê jiyanê de be ji milê xwarinê de be îro tu çi bixwaze dikare li nava vê mehrecana hanê bibîne. Ji xwe êdî li vê derê gelek çalakiyê cûr be cûr jî tên darxistin çalakiyên muzîkê ne, çalakiyê stran, govend in, her wiha erûdat in, musabeqat in yanî tu çi bixwaze li vê derê heye. Gelek spas ji bo te nûçekana me Bêrîvan Qasim, te agahiyên dawî derbarê vê mehrecana han de te bi me re parve kiri. Spas ji bo te.